Gelê Efrînê careke din herêkî kolanan ku êrişên berdewam yên Tirkiyê yên ser gundên Efrînê û Şehba şermezar bike. Xwepêşandar bi pankart û dirûşman bang li Serokê Amerîka Donald Trump kirin ku li hember êrişên ser Efrînê bedeng nemîne. Newroz Reşo ew raport ji vê xwepêşandanê amade kiriye. Piştî sê hefteyan ji meşa mezin bi hezaran gelê Efrînê dîsa daketin kolanê. Êrîş û gefên Tirkiyê ser Efrîn û Şehba şermezar kirin. Di xwepêşandanê de sloganên piştgirî û dilsoziya bi hêzên YPG, YPJ û HSD'ê re hatin bilindkirin. Gelê Efrînê biryardarî û helwesta xwe ji Kemîraya Dengê Amerîka re anîn ziman. Rastî îro ji li kantona Efrînê hemî pêkhateyên gel, hemî partî, hemî tevgerên gel hemî bi hemî rengê xwe ve îro ji li kolana ye. Bila her kes bizane Tirkiye jî di nav de û hemî hêzên dewletdar bizanin li Efrînê gelekî siyasî heye, gelekî siyasetê dike heye. Gelekî xwedî hêzên parastinê pir mezin heye. Sahe û bandikê nacê dagirkeriyê Tirkiyê ja ji ber vê jî bersîvê gelê Efrînê ê rojane li taxa bê, li meydana bibê, li ber artix bêdengiyê Rûsya, bêdengiyê Emêrîka natê qebîlkirin. Gerek xwedî ji vê gelî re derkevê. Xwedî ji zarokên hîro li çeperê şer de li milî Iraqê li hember terorê şer dikin xwedî ji wan re derkevê. Hîro em derketine va meşê hêzekî gel li hember dewleta Tirkiyê û dewletên navnetew. Ji ber ku hîro bi çavê xwe dibînin hêza gelê Kurd çi ye û wê tûrî bêdengî dibînin. Wê bêdengiya jî hîro gelê Kurd qebîl nake. Xaseten gelê Efrînê ê roj bi roj dayê meşê û roj bi roj ê îstînkar bike va neheqî li serî gelê Kurd dibe û bêtir bi taybetî gelê Efrînê wa Muamarat li serî me dimeşin û hêrişin li ser hin kantona Efrînê û li ser mentiqên Şehba. Xwepêşandaran narazîbûna xwe ji bêdengiya civaka navnetewî diyar kirin û bang li her yek ji Rûsya û Koalasyona Navdewletî ya bi serkêşî ya Amerîka kirin ta ku destekê bidin Efrînê û ji zêdegaviyên Tirkiyeyê re sînorekî dînin. This is the people of Afrin. Ev xelkê Efrînê ye, ew yek deng in. Em bangê li tevaya rêxistiyên nêvneteweyî dikin, guh li dengê me bin. Me divê têrîşên Tirkiya bên rawestandin. Em gel in, ne tîrorist in. Em bangê li tevaya hêzên cîhanê dikin, êrîşên Tirkiya rawestînin. Ew êrîşên dirindane li ser medeniyên Efrînê. Êrîşên artêşa Tirk li ser Efrîn û Şehba didomin. Gelê Efrînê jî daket kolanê û dengê xwe li dijî êrîşan bilind kir. Gel dibêje ew li ser axa xwe ye û dê li ber xwe bide. Newroz Reşo, Dengê Amerîka, Efrîn.